Li ser rewşa Dêrezorê û şerê ku çêbûye Doktor Ferîd Se'dûn akademîsyen û şîrovekarê siyasî ji Qamişlo mîvanê min e. Doktor tu bi xêr hatî. Berî pirsa Dêrezorê ji te bikim, min bihîst ku îro mîvanekî te yê Ewropî hebûye, dîplomatek bûye, mîvanê te bûye, min hez kir bizanibim we behsa çi kir eger yanî eger dil bi dilê te be tu bersiva vê pirsa min bidî. Ez spas dikim êvar baş. Yani bi rastî ev têkiliyên me baş hene. Yani çi şandên ki tên vê devera hanê yani şandên Ewropî bin, şandên ê koalisyona navdewletî bin riya xwe min dixin. Yani hevdîtineke çê dibe. Îro yani ê ê Fransî mêvanê min e li cem min e yani. Ev ev danûstandin çêbû yani ew wî pir pirs kir got tu çawa dibînî yani. Min got dibînim milmilaniyeke navdewletî yani bes girêdayê xwecihîya me ve eviya. Ew ew wîna jî tekez kir ku erê eviya yani weke dibînin ku baregehên Emrîkî li vê devera hanê yanî bi hesanî karin êrîşî wana bikin û derfetek ji wan milîsên bi ser Îranê ve dil vê devera hanê yanî wek destekên Îranê ji bedêleke Îranî xwe têkin vê qeyrana hanê xwe bikin berpirsiyar ji vê êrîşê hanê re hene destekê wana ê ku karin vî karê hanê rabin weke mesajeke tê Yanî tê dan ji aliyê ji Amerîkiya re yanî em karin ziyanekê bigihînin we di deverên di de. Yanî wextê dema ku ev milmilaniya hanê berfirehtir bibe û êrîş li ser me çêbibin em jî karin kesên me hene ê bi ser me ve gi karibin êrîşa bînin ser bargehê we û karin yanî we biêşînin bi rast. Baş e doktor werim ser pirsa Dêrezorê rewş îro çawa bû? Yanî rewşî ji cem e hetanî Dêrazorê. Yanî tu dizanî Qamişlê û li Hesekê yanî çargoşa û lehî hatibû dorpêçkirin. Yanî hindek ji aramiya çêbû. Yanî îro ezmûnên xwendekaran hebûn ti pirsgirêk çênebûn. Yanî ew xwendekar karîbûn bigihên dibistanê xwe û ezmûnê xwe pêşkêş kirin. Li Qamişlê di Hesekê di rewş aram e hetanî digihê Dêrazorê. Yanî Ew bi xwe ew şerê ji nişkê ve çêbû, êrîşa ji nişkê ve çêbû. Bi rastî yanî di dema wê de, di wexta wê na de têk ve çû û hêzên Qesedê karîbûn yanî kontrola xwe vegerîn li ser wan deverên ew gundewarên Rojhilatî Feratê gi ketbûnê de yanî ji wana bistînin û ewana birevin jî bi paş de vegerin û vegerin Rojavayên Feratê. Rewş aram e, ez îro baş têkilî me bi Sêra hevalên me dostên me yê gil wê deverê hene li Dêra Zorê, li Sêra, li Hecîn. Hetanê digihê Zîban wana gotin rewş gelekî aram e û tişteke tune ye. Yanî rewş aram bûye. Dorpêç rabû doktor li ser Mireba li Emnî li Qamişlo û li Hesekê dorpêç nema çûn û hatin heye? Na ne girabûye lê rêvek yanî geti peya derbas bipere ti pirsgirêk tune ye nahêlin bes yanî nahêlin otombîl û erebe derbasî çergoşa ewlehî bibin lê wekî di dikarib meşe derbasî yanî rexek ji Qamişlê ew devera gimrebe emnî tê de ye ew ya hetanî roja îro yanî heta vê saetê dorpêçkirî lê rewş aram yanî çûnûhatin di sûka Qamişlê de tu bi hesanî kar here û bê lê tu nikare bi ereba xwe derbasî vê çergoşihanê bû. Baş e. Ev şerê Dêrezorê li ser çi bû? Çima ev şer derket? Yanî kek dil bixwîn ev şerê hanê ne ne îro ye. Ji meha end di heman demê de yanî ji meha 8 ji 2023 de dema ku şerên eşîra Egêdat ew qesê de derket holê bi sebeba Belêt Ebû Xewla yanî berpirsyarên hêzê Encûmena Dêrazora a Leşkerî ew ya hat girtin û ew şer di navbera wan de derket. Ji wê demê de hetanî roja îro ew şer erê dem yanî di wext nadijê de vedimirî yanî bes lê dima weke pêtek agir di bin xweliyê de dema ku derfet jêr dihat ew agirê hanê gur dibe. Ev ev êrîşên hanê ev êrîşên xwecihî êrîşên revonkinê êrîşên wek dibêjî yanî bi lez û bezin yanî êrîş dikin û vedigerin. Ev êrîşana em dikarin bêjin rojane, heftî, herdeh roja hene. Yani di vê meha çûyî de sê cara êrîş çêbûne ji aliyê milîsên Berevaniya Niştimanî Dîfa Wetanî yanî û hatin kuştin ji wan. Yani heta li aliyê Rojavayên Feratê jî hatin kuştin di bin topbarankirina Qesedê de. Ev danûstandina şer û êrîşa ne rawestiyayê bi carekê re. Ev milmilanî herî maye. Ji ber ev milmilaniya hanê em karin bêjin yanî encameke ji milmilaniya navdewletî di navbera. Emerîka û ê aliyê Roavayên Feratê de tê. Roavayên Feratê din Rûs in, Îranî ne, rejîmê milîsên bi ser wana ve ne. Yanî ev pirsgirêka hanê, aloziya hanê çareserkirineke jêr nehatiye dîtin. Ji aliyekî din ve yanî xelkên yanî miletên ve hûz û êlên Ereba ê dê ê de razî re hetanî aneka razîbûna xwe nadin xuyanîkirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve. Ji ber Rêveberiya Xweser jî yanî gelekî masiyê wê ne di wê deverê de. Henê ji alî ji alî yanî xidmetguzarên ve ji alî bihabûna nirxê samanaya tê bê çi hetanî roja îro tiştê gi dixwestin xwestekê wana yî ê civakî bin ê rojane bin pêwîstiyên jiyanê bin hetanî aneka pêk nehatiye weke ew dixwazin. Ji alîkî din jî ev rêveberiya hanê yanî Hûzên Ereba lê dinerin gi rêveberiyeke kurdî ye, rêveberiyeke girêdayî ye weke ew dibêjin teben di daxuyaniyê xwe de dibêjin rêveberiya PKK'ê ne heta niha PYD'ê çima em ne beşdar in tê de çima em ne şirîkê wê ne çima em ne tevlî wê ne çima yanî kesên me di devera cihê biryarê de di vê rêveberiya hanê de tune. Gelek xwestekê wan in hetanî roja îro rêveberiyê nikarîbûn çareser kiribana. Ji ber wê jî ev milmilanî wê bimîne wê berdewam be hetanî ku çareserkirineke siyasî di aliyê rêveberiyê de ji wan re bê dîtin. Baş e, hêzeke mezin e ev hêzên ku li dijî Hesedê şer dikin? Kek Dilbixwîn yanî ev hêzên hanê ne hêzeke tenê yê em bêjin wek Qesedê. Yana Qesedê hêzeke bi tenê yanî ana ka ev kemkeşanê di navbera me û vî camêrî jî çêbû. Hêzên Qesedê hêzeke biryara wê ne ji deverekê tenê derdikeve. Hêzê wê na yek in yanî hevdu girtî ne piştgiriyeke navdewletî ji wan re heye, piştgiriyeke ezmanî ji wan re heye. Hêzên va va eşîra her yek yanî ji alîkî vê ji eşîrekê berê ew eşîrên hanê yanî nakokî di navbera wan de li hevdu nakin. Yanî eşîrê Egêdat û eşîrê Begara hetanî roja îro nikarin li hevdu bikin. Yanî beşik ji wana tevlî Qesedeyê, beşik ji wana bi aliyê rejîmê, beşik ji wana bi aliyê Îraniya ve. Yanî ne yek tenê yanî gitwana be ji min tê bine focê li Haşimiyê ser Begara ve ne focê Bû Seraya heye, Tabûra Bû Şe'ban heye, ev ê milîsê Berevaniya Niştimanî heye. Ev ê nav wan dikin hêzên hêzên eşaira ê ew hêzên gi anaka serkêşiya wan Ibrahîm Ilfil dike bi navê Ebna El Cezîrê wel wel Furat gelek hêzên her hêzeke jî yanî jimarê wana hin dikin yanî jimarê gişa li ser hev di belkî nagê hezar kesî. Ev hêzên yanî sed hebe 150 hebe çekên wana ne çekê pêşketî ne ne çekên nû ne yanî hetanî anak ew kesê bispor gi şervanên wilo bispor bin di nav wana de tune ne. Te bikine ki yanî ev ê va va eşîrane gi dibê rabin radibin rûnên rûdinên yanî ew sîstema gi wana karibe tê ki şerekî di hemberî Qesedê qet tune ye eva yanî ji ber wilo jî tim têkveçûyîn yanî ji 2023 dij ma 80 dij vî şerê hanê dikin têkveçûyîn hetanî roja îro têkveçûyîn yanî va êrîşa dikin bes weke yanî bes ji bo wana ji bo Qesedê aciz bikin ji bo Amerîkî aciz bikin ji bo Ji xwe re nigekî bibînin di aliyê Rojhilatî Feratê de. Ev pirsgirêka hanê berdewam e lê ti encamê nade ge karibin yanî ev êlên Ereba karibin hêzeke leşkerî ava bikin û Rojhilatî Feratê ji Qesedê bişînin. Mala te ava. Gelekî spas Doktor Ferîd Sadûn, akademîsyen û şîrovekarê siyasî ji Qamîşlo.